Caşên Başûr û xwepêşandanên gelê miflis. Caşên Başûr û partiyên ku hevsarê wan di destê dijberên Kurdistanê de sûnd bi têkdana takeparçeya azad a welat xwarine. Ev caş wekî tevnepîlkê tevnê xwe xistine her der û alî. Ne tak, ne civak û ne jî gel ji pîlan û senaryoyên wan ên genî qurtar nebûne. Gihaya astekê êdî gelê miflis nikare bi sedama wan dengê xwe bike û bariyekê nan bixwaze. Çend roj in bi sedema nebûna mûçeyan xwepêşandan li hinek navçeyên devera kesk ji hêla beşekî wezîfedarên hikûmeta Başûr û gelên miflis ve tên meşandin. Xwepêşandan ku mafekî rewa ye di yasayên Başûrê welat de rê pê hatiye dayîn. Lê belê weke her tim ev xwepêşandan hêjan di qada amadekariyan de bûn wexta ku destên qirêj ên caşên Başûr û derdestên dijberan ketine tê de. Wan semta xwepêşandan guherand û bi awayekî ku daxwazkirina mûçeya nema rojev û êdî armanc bû şewitandina baregehên hizbî, hikûmî û lêdan û berbarankirina kalemêran. Gelo ev çi ye li başûrê welat diqewime? Caşên başûr dixwazin çî bikin? Kîjan şikestin bi çêkirina vê rewşê tê veşartin? Ev rewş ji bo kê firset e û ji bo kê astengî ye? Em ê di vê raporê de bersiva wan pirsan bidin û hinek agahiyan taybet li derbara wan caş û aliyan zelal bikin. Hemwext civîna nihênî a ku wan caşan ev pîlan tê de amade kirî. Ev caşên soz û peyman bi seyd û axayên xwe dayîn û ku nehêlin Başûr rehet bibe. Li destpêkê tu gumanek nîne ev xwepêşandanên ku li rojên raborî çêbûne. Amanc jê daxwaza mûçeyan û başkirina jiyana gelê hêjar bû. Lê belê hinek aliyên destnîşankirî bi hewl û pîlanên caş û partiyên ne Kurdistanî wekî her tim xwestin ji vê rewşê û li ser birînên wezîfedarên hejar firsetekê çêkin û berjewendiyan bi dest bixin. Bi vî rengê li xwarê diyarkirî. Ji hêla Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê ve Grûpa Lahor Şêxcengî, rêxistina pkk bi serkêşiya Cemîl Bayik, ji hêla Tevgera Goran ve kadroyên li bin tesîra Lahor Şêxcengî, Komara Îslamiya Kurdistanê, Tevgera Newey Nû û Şasiwar Ebdulwehîd, caş parlamenterê Kurdistanê li Bexdayê. Her di zû de hêjan xwepêşandan di qada amadekariyan de bûn, wan aliyan destên xwe xistin tê de. Amanc û awayê cîbicîkirina amancê hatin destnîşankirin. Ya rast wan aliyan hemahengî hebû. Li rojên bera destpêkirina xwepêşandanan, civînên duqolî û sêqolî li asta kadroyên hêla jor pêk hatibûn. Erk hatin parevekirin û nexşerê hat diyarkirin. Di xwepêşandanan de bi taybet li navçeyên Pîremegrûn, Seyîd Sadiq yên sînorê parêzgehiya Silêmaniyê, şewitandina baregehên Partiya Demokratiya Kurdistanê hedef bû. Baregehên Yekîtiya Niştimanî hatin şewitandin. Lê belê ev yek beşekî pîlanê bû ji bo ku Lahor Şêxcengî û grûpa xwe neyên sûcdarkirin. Çavkaniyên pêgeha Darka Mazî li Başûrê Kurdistanê hinek agahiyên taybet li derbara xwepêşandanên Pîremegrûn û Seyîd Sadiq bi dest xistine. Û li gorî wan agahiyan kadroyên YNK'ê ji hêla Lahor Şêxcengî û li gel nûnerên rêxistina PKK'ê û Nevey Nû beşekî Tevgera Goran û Komela Îslamî li roja duy vê mehê li Silêmaniyê li mala hevrêyekê Polat Şêxcengî yê birayê Lahor Şêxcengî civiyabûn. Di vê civînê de ew baregehên hizbî yên PDK'ê û YNK'ê û Goran hatin destnîşankirin ji bo ku werin şewitandin. Ji bo encamdana vî karî kadroyên hêla jor hatin erkdarkirin. Wan aliyan biryar da roja şewitandinê YNK û Goran û Komela wan baregehên ku wê bibin armanc çol bikin û dokumentên xwe ji vir bibin. Hemdem li ser pkk jî pêwîst kir ku daxuyaniyekê bide û bibêje ku saziyên wan ên medyayê ên mîna Rojnews, Tevda Press li Silêmaniyê hatin daxistin. Lê belê ev dere wekê şaxdar bû, ji ber ku van saziyan ji destpêka xwepêşandanê û pîlanê veşana zindî dikir û nûçeyên berevajî kirina rojevê servîs dikirin. Her di vê civînê de telîmat ji bo caş û parlamenteran hatin şandin ku li Bexdayê hewlên xwe yên kirêt kirina rûyê Kurdistanê bihêztir bikin. Em ê kurtasî basî sedem û armanca wan aliyan bikin. Kanê dixwazin ji vê rewşê çi encamekê bi dest bixin? Yek, Rêxistina pkk. Rêxistina pkk bi taybetî bi serkêşiya Cemîl Bayik telîmat ji boy grûpa Lahor Şêxcengî şandibûn. Pkk xwest ji vê xwepêşandanê sûdê werbigire û vê firsetê ji bo êrêşkirina ser pdk ji dest nede. Ya rast pkk dixwest çendîn meseleyên din bi çêkirina vê rewşê bipaçine û ev jî ev in, Veşartina şikestina eskerî li Heftanînê, veşartina mesela radestkirina Şengalê a vê dawiyê. Firsetekê weke her tim ji bo êrêşkirina ser pdk û hikûmeta Başûr. Balê Lahor Şêxcengî. Ji hêla xwe ve Lahor Şêx Cengî xwest ji vê rewşê ve sûdê werbigire. Veşartina şikestinên nav mala yenekî ku belavbûneke mezin ketiye tê de. Veşartina dahatiyên gumirkan li devera kesk. Rawestandina projeya reformê ya hikûmeta Başûr ji ber ku ev reform derbeyeke mezin e li ser Lahor. Razîkirina hizbên Şîî li Bexda û axayên Tehranê. Komela Îslamî. Komela Îslamî ya Kurdistanê jî tev li vê pîlanê bû. Çavkaniyên pêgeha me agahî wergirtine ku di serdana Emîrê Komelê û şanda pê re şeşî oktobera raborî ji bo Bexdayê û civîna wan a li gel serkirdeyên Şîe nêzî Îranê, nîqaş li ser du meseleyên hatibûn kirin, krîzên navbera Hewlêr û Bexdayê, hilbijartinên pêşwext. Di vê serdanê de Komela Îslamî dehan milyon dolar ji berpirsên Şîeyên Îraqê wergirtin û ji ber vê sedemê ev tev li vê pîlanê bûn. Caş parlamenterên Başûr li Bexdayê Caş parlamenterên Başûr li Bexdayê ji ber wan sedeman tev li pîlanê bûn. Nêzîkbûna dema hilbijartinên ku dixwazin atifa gel ji bo xwe rakêşin. Hizbên Şîe dosya û belgeyên exlaqî li ser wan hene. Ew rasterast ketine jêr tesîra hizbên Şîe û pereyan ji bo vê xwefiroşiya xwe werdigirin. Ev xwepêşandan eger çî li jêr navê xwestek û pêwîstiya mûçeyê û derbara jiyanê dest pê kirin, lê belê jêr bi jêr caşên Başûr pîlaneke qirêj li ser Kurdistanê û hikûmeta wê dimeşand. Heger ne, ji xwe şewitandina baregehên PDK'ê li devera Kesk ev nêzî deh salan e dewam dike. Ma qey li sala 2011 wexta baregehê PDK'ê li Silêmaniye hatine şewitandin krîza darayî hebû? Di xwepêşandanên rojên raborî de jî rast e baregehên YNK'ê û Goranê hatin şewitandin, lê belê yên PDK'ê pêtir şewitîn. Kadroyên PDK'ê bûn hatin bêrûmetkirin, ne yên YNK'ê û Goranê. Caşên Başûr dixwazin bi çêkirina vê rewşê meseleya rast ji bîra gel bibin. Dixwazin ji gel re bibêjin ku ev PDK û hikûmeta Başûr nan û mûçeya hewa qut kiriye, nek hikûmeta Îraqê ya ku bi temametî bi fita Îranê li dijî Başûrê Kurdistanê tev digerîtin. Tişta ecêb di vê gêloşoka îxanet û qirêjê de Yekgirtiya Îslamî û Kurdistanê bû ku ev hizbe bêyî ku bizane ev çi ye û çi diqewime xwest ji bo xwe vê rewşê bi firset bizane. Ew hind vê re gihişt ku medyaya xwe bixe li jêr xizmeta vê pîlana caşan û nûçeyên wan serwîs dikirin. Yekgirtû wiha difikirî, ew dikare bi vê yekê şikestina xwe ya hilbijartinên raborî yên Parlemena Iraqê pê biveşêre. Bi kurtasî yên ku baregehên PDK û hikûmetê di wan xwepêşandana de şewitandin ne wezîfedarên hejar bûn. Yên li ser cahdê li kalemêran xistin û berbaran kirin ne kellê nedar bû. Kadroyên Lahorê cahş û duwelankên wi bûn. Ji xwe çî pêwîstiya wezîfedarekî hikûmetê bi lêxistinê kalemêrekî heye? Gelo kengî bêrûmetkirina kalemêran ji kulturê kesayetiya Kurd bûye? Bêguman em dibêjin nexêr, ev kultur yê cahş û neyarên gel e. Yên ku dixwazin ne tenê rewşa Kurdistanê xerab bikin, belku dixwazin fikarên xwe yên qirêj di mejîkê kesayetiya Kurd de biçînin. Ev jî belgeyeke haşahilnegir e bo gotina ku dibêje partiyên devera kes terora fikrî ava dikin. Rastiyeke mîna çavê rojê ye.